Kîmtirî 5 hefte beriya hilbijartinên nîvdemê Amerîkayê ku demokratan hêvî dikin ku kongreyê bixin bin kontrola xwe, reveberiya Biden di kontrolkirina bihayên gazê de biçekî serkeftî bû. Bihayên her galonê ji destpêka vê salê zêdetir ji $1 kêm bûne, tevî ku şerê Ukraynayê nirxê petrolê bilind dike. Li ev berê biryara vê heftê ya OPEC Plus bû ku ji meha bê vê hilberîna neftê bi 2 milyon bermîlan rojane kêm bike, tevgerek ku serok Joe Biden wekî kemasiyek bi nav kir. Bêhêviyek bû û em lê dinarin ka çi alternatîvên me hene. Di van alternatîfan de berdana rejeyên mezin yên nefta xav ji rezerva petrola stratejîk Amerîka heye û tê çaverekirin ku sizayên li ser Venezuela were siskirin da ku rê bide peydakirina nû li bazarê û bank li kompaniyên enerjiyê dike ji ber ku li hemberê bihayên zêde qezencên rekor bi dest dixin. Kompaniya enerjiyê divê buhayê firotinê kêm bikin da ku ew ji bo gaza firotinê bi tevahî didin nîşan bidin. Kongresa Amerîkî li ser qanûnê kar dike ku hilbernerê serekeyên neftê Erebistana Saûdî, serokê de facto ya OPEC û yek ji hevalbendên stratejîk yên girîng yên Washingtonê ceza bike. Çavdêr dibêjin ku tekiliya bi Riyadê re ji petrolê vedetir e. Whether they look at sort of legal implications. Heke ew li encamên qanûnî yên kartelan OPEC'ê dinihêrin ku mirov çawa wê bişkîne, divêt ew pir bi baldarî bifikirin ka têkiliya gel Erebistana Siûdî bi çi avayî pêş deriçe. Ji ber ku Amerîka bu Erebistana Siûdî çekan dabîn dike. Li vê derê leşkerên Amerîkî hene û mijarên din wekî Îranê jî hene. Dema ku bilindbûna bihayên gazê enflasyonên nêzî asta herê bilind ya 40 salî digire ku piştgirêkek serekê di hilbijartina nîvdema mijdarê de Biden di anketan de zehmetiyan dibîne. Looking back over the last 60 years, we do see that a Dema em li 6 salên dawî mêze dikin partiya serokekî wekû Joe Biden ku niha rêjeya pejirandina 40 sedî wergirtiye, tu carî di hilbijartineke nîvdem de bêtirî niha kursî bi dest nexistine. Dê rastiyê de wî qasî 30 kursî winda kirine. Qesrasvî piştrast nekir ku ew li ser qedexekirina hinardekirina gaza Amerîkî difikire ku pîvanekê ku pişesaziya neftê dibêje dê bazarên enerjî yên cîhanî têk bibe. Ji bo pes vîda kuşwara Rûken Işık dengê Amerîka, Washington.